پارتیا دموکراتا کردستان سووریا داخویانیەک بەڵاو کرد تێدا بەحسا هەرگولیان شەهیدبوونا ئەمین عیسە ئەمین یەک و زندانên پێدێ de dibin êşkenceyê de jiyana xwe ji destay kir û got ku raportên pizîşkiyên ji alî berpirsên rêveberiya pêdê ve hatin belavkirin dûrin ji rastiyê, arman jê ew e veşartina hûrguliyên encamdana vê tawanê da ku tawanbar newin eşkere kirin. Di daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de hatiye di berdewamiya kiryarên tirsandinê, çekdarên pêdê tawanek di dermafê Emîn Îsa Emîn El-Elî endamê Encumena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya encam da ku dibin êşkenceyê de jiyana xwe ji dest da. Li ser termê wî, şûna êşkenceya hovane diyar e ku li gorî raportên pizîşkiyên bê alî, şikandin li seranserê laşê wî heye, şûna lêdanê li ser kabûk û qirik bi alaveke tûj heye. Laşê wî hatiye kewandin, serbarî ji pişta serê wî heta dawiya stûna pişta wî bi zeyta germ hatiye şewtandin ku ev bi tenê tawanbar van kiryaran dikin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de got ku di 22 Mehaborî de şehîd Emîn Îsa Emîn ji alî çekdarên PYD ve hate vexwendin û piştre ji alî dewriyeke bi ser çekdarên PYD ve hate girtin û ji bo zindana bi navê cîgiriya leşkerî ya bi ser PYD ve hate birin û tê de şehîd ket. Pedekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku ev tawan di demekî de tê hewlên navdewletî û bi taybetî Amerîka têne kirin ji bo dubare destpêkirina danûstandina di navbera enekesê û pênekê de. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di dawiya daxuyaniya xwe de got ku em vê tawana hovane şermezar dikin û daxwaz ji Amerîka ku gerentor û piştevana ji danûstandinan û yekrêziyê re rajê berpirsyaretiya xwe û rêzê li sozên xwe derbarê rawestandina tawanan bigire û bang li rêxistinên navdewletî yên mafên mirovan dikin da ku lêkolînê di hûrguliyên tawanê de bikin û berpirsên tawanê dadgeh bikin û ji bo dadgehê dibin çavdêriyeke navdewletî werin pêşkêş kirin ji ber ku ev tawan matirsiya û binpêkirineke ji prensîbên navdewletî re û li dijî prensîbên miroviye û raportên pizîşkiyên ji alî berpirsên rêveberiya pêdê ve hatin belavkirin dûrin ji rastiyê û arman jê ew e veşartina hûrguliyên encamdana vê tawanê da ku tawanbar newin eşkere kirin.